Mihemed silav ji bo te. Heger tu karîbe hinek agahiyan di warê rewşa bajarê Til Temir de li gel me parve bik. Doh êrîşên dijwar li dijî wê hebûn. Weke dibêjin kîjan dever û dever hatibû armancgirtin, van êrîşan ziyan li pey xwe hişt yan na? Belê dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşvanan Bêrîtan. Ji xwe mirov dikare wê bêje destpêkê ku çavê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştî ew lihevkirina li Şamê ku hate ragihandin di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û desthilatdariya li Şamê çavê xelkê li wê yekê bû ku ew agirbest bê ragihandin. Ji xwe hêzên ku niha topbaran dikin li herêmên ku em behsa wê dikin Til Temir û navçeya Zirganê ew hêz jî bi ser hêzên hikûmeta Şamê ve hatine naskirin lê tevî wê jî do dagirkeriya Tirkiyê bi awayekî dijwar bajarê Til Temir û navenda bajêr bi xwe kir armanca topên xwe. Ji xwe hevalê me Silêman ku di wan kêliyên de ew dever dihat topbarankirin ew yek belge kiriye ku çawa dagirkeriya Tirkiyê malê sêvîlan dike armanca êrîşên xwe. Ji xwe dema ku em dibêjin dagirkeriya Tirkiyê bêguman em behsa wê yekê dikin ku ew hêzên niha Yên ku van deveran dikin armanca êrîşên xwe bi ser Tirkiyê ve hatine naskirin lê tevî ku ji bo raya giştî jî bi daxuyaniyekê hate dayîn ku ew tevlî hêzên artêşa Sûriyê ya tê binaskirin ku bûbûne lê tevî wê jî tevî wê re rêkeftina ku hatiye ragihandin çavê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Yanî ji sînorê Bakurê Kurdistanê navçeya Zirgan heta tu bigê Til Temir, heta tu bigê Eyn Îsa, Kobanê û heta Bendava Tişrînê li wê dera çavê xelkê li wê yekê bû ku ev êrîş bêne rawestandin. Lê tevî wê jî heta vê kêliyê êrîş nehatine rawestandin. Ji xwe êrîşa herî dawî ku li Sirrînê bû, derdora Sirrînê bi awayekî dijwar ji aliyê balafirên dagirkeriya Tirkiyê û çekên giran hatiye Armanckirin ji xwe di heman demê de jî li bajarê Til Temir ev devera ku îro em lê ne ew jî navenda bajêr bi xwe hatiye hedefgirtin. Ziyanên madî ji derheqê mal û milkên xelkê de pêk hatine lê ev mirov dikare bêje yanî ne cara yekê ye lê demeke dirêj e bêrîtan ku bajarê Til Temir bi awayekî rasterast bi çekên giran ji aliyê çeteyên dagirkeriya Tirkiyê ve nehatine Hedefgirtin ji bo wê jî mirov car caran dibêje êrîşên ku li bajarê Til Temir û navçeya Zirganê çêdibin şeş sal derbas bûne ku dagirkeriya Tirkiyê dema ku serê kaniyê dagir kir pê re jî pêla êrîşan li ser her du navçeyan çêbûne yanî bi dehan gund bêrîtan dema ku her em weşan dikin em behsa wê yekê dikin bi dehan gund yên ku xeta agir de xelkên wê koçber ketine ew gund hatine wêrankirin. Mal û milkên xelkê wêran bûne, bi taybet gundên ku di navbera navçeya Zirgan û sînorê Bakurê Kurdistanê mîna gundên Mala Bûbê, Dede Ebdal, Esediyê, Muşerfê ev gund bi temamî hatine wêrankirin. Ev jî encama şeş sal bê rawestandin dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên xwe ev gundanan dikin armanca topên xwe. Her wiha Gundên ku di navbera navçeya Zirgan û bajarê Til Temrê de mîna gundê Rebîa, Til Werd û her wekî gund gundê Dirdara ku bi temamî hatine wêrankirin, ne dibistan ne mizgeft ji êrîşan nefilitîne, ji xwe gundên ku piraniya rojavayê bajarê Til Temrê ku piraniya wan xiristiyan in, aşûrî ne ku ew gund jî heman êşek û gund bi temamî hatine wêrankirin. Ji xwe gundê Ummulkêf yek go gundên ku Deboyên genim yên ku xelk baş vê nas dikin ku genimên xwe dema ku mûsim dihat dibirin ew ew debo jî ji dagirkeriya êrîşên dagirkeriya Tirkiyê nefilitîne. Ez dixwazim hinekî helwesta xelkên Til Temir, mêvanekî min jî heye ez jê nas bikim yanî çavên xelkê bi rastî me behsa wê yekê dikir heger tinkî vir diwere çavên xelkê çavên we jî teva û çavên me hemiyan jî li wê yekê bû ku ew rêkeftina li Şamê Dibe ku bibe deriyê xêrê ji bo xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, lê do jî dagirkeriya Tirkiyê û çeteyên xwe êrîş kirin. Ez dixwazim behsa wê yekê bikin, hûn di nava bajarê Til Temir de ew derbe li ku derê ketin, ziyan çêbûn yan na? Em xêrhatina tîmê Ronahî TV dikin ku ev derfet da me ku em karibin helwestê xwe bînin ser ziman. Gelek spas bo te. Bi rastî êrîşên dewleta Tirk ne îroyê dest pê kiriye lê ji dema dagirkeriya bajarê Til Ebyad, Girê Spî û Serêkaniyê êrîş berdewam in li ser xelkê deverê. Lê êrîşa do wek bersîvekê bû ji bo me. Yanî bi rastî me kêfxweşiya xwe tanîn ser ziman piştî rêkeftina ku di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Meslûm Ebdê û û hikûmeta Şamê bi rastî ev ya ciyê kêfxweşiyê bû ji bo me, ji bo me bi taybet gelê Kurd û hemû pêkhateyên herêmê. Lê dewleta Tirk bi vê êrîşên xwe yê hovane ku bajarê Til Temir armanc girt û heta derdora seda Tişrînê jî armanc girtibû, nexwest miletê me kêfxweşiya xwe temam bike wek dibê û do jî boneya salvegera salvegera serhildana Qamişlo bû jî yanî bi rastî me wek xelkê Til Temir em li hevdu kom dibûn ku em daxuyaniyekê di derbarê wê serhildanê de bidin yanî dewleta Tirk nehişt em wê wê daxuyaniyê jî di derbarê serhildanê de bidin. Bi rastî em karin bibêjin ew ziyanê mirovahî tune bûn, qurbanî tune bûn. Ev tişkî gelekî baş bû ji bo me, ji bo gelê deverê ê ku li vir jiyan dikin. Lê ema ziyanê madî hebûn. Yanî ciyê çêleka hat armancgirtin, çar mal hatin armancgirtin, çar hare hatin taxên ê Til Temir girêdayî Til Temir, taxa Şehîd Viyan û taxa Şehîd Warşîn û deverên din. Yanî heta navenda bajêr jî hat armancgirtin lê ziyanê madî tune bûn. Baş, çend top bûn? Çend top li derdora bajêr û navçeyê bajar bi xwe ketin? Yanî topên li nava bajêr û li derdora wê ketin nêzî 12 topa bû. Nêzî 12 topa bû li li bajarê Til Temir û derdora wê ketibûn. Bi rastî wek me anî ser ziman yanî ew ziyanê madî bûn bêtir. Niha te behsa ew ew navenda a ku berê bargeha Rûsa bûn, hêzên Rûsa û hêzên rejîmê jî tê de xwe bi cî kiribûn. Ez dixwazim bizanibim îro ew êrîş peyamê wê çi ye? Ji xwe em rastî cejna Newrozê tên li dû me jî me dît qad hatiye xemlandin. Peyamek çawa mirov jê derdixe? Bi rastî yanî peyama dewleta Tirk ji bo me yanî ji bo me Kurda bi taybet wek tanî ser ziman ku em hazirtiya xwe dikin ji bo em cejna Newrozê pîroz bikin, em rêkeftinê pîroz bikin. Lê dewleta Tirk ne dixwaze yanî îradeya vî gelî bişikîne, tirsekê têxe nav nava vî gelî. Bi rastî ev armanc bû ê dewleta Tirk yanî bi rastî di rûtiya wê jî eşkere dibe di vê dera de. Ji ber carna li ser ragihandinê dibêje ez jî bi vê rêkeftinê re û rêkeftinek baş ji bo gelê Sûrî bi temamî lê ne werê ye. Yanî ev ê ya xapandinekî herî mezin e. Heger ne xapandin ba ew ê êrîşê deverê nekira û me Yanî wek Hêzên Sûriya Demokratîk rabest agirbest jî hat ragihandin li ser temamî asta bakur rojhilatî Sûriya. Tenê ji bo ku zelal em zelal bikin ji temaşevanan re ew lihevkirin beşek jê jî ku ew e agirbest bê ragihandin ew jî yanî dengê çekan dernekeve lê tevî wê jî me dî îro û do jî topbaran hebû. Ê rast e yanî ew agirbest ji bo him yanî him aramî li van devera çêbive ê lê dewleta Tirk nexwest ev aramî çêbive bi rastî û naxwaze jî. Gelek silav ji bo te nirxandinê we jî. Silav ji bo we jî. Gelek spas. Ehlen. Bêrîtan ji xwe ev jî mêvanekî min bû ji xelkên bajarê Til Temirê bû behsa wê yekê dike dibêje dagirkeriya Tirkiyê yan jî Tirkiye bi xwe Babendî wan rêkeftinan nabe tevî ku yek ji wan xalan ku ew bû ku şer bê rawestandin li tevahiya erdnigariya Sûriyê lê tevî wê jî dagirkeriya Tirkiyê seranserî xetê ji bajarê Til Temir ti bigire heta Eyn Îsa û Sirrîn û Kobanê û heta ti bigê bendava Tişrînê êrîşên dijwar berdewam dike. Li kêleka wê jî behsa wê yekê dike dibêje dema Newrozê hatiye ji xwe di dema ku wan wek şahiyeke biçûk li dar dixist û her wiha pêşwaziya roja duwazdeh Adarê dikirin roja duwazdeh şehîdên Adarê dikirin dibêje dagirkeriya Tirkiye navenda bajarê Til Temir bêtirî bi deh. Mûşekan kir armanca êrîşên xwe, gelek ziyanên madî çêbûn. Ji xwe heger em behsa ziyanan bikin Bêrîtan di nava şeş salan de gelek ziyanên herî mezin çêbûne der heqên xelkên vê herêmê de. Bi taybet tenê ez behsa du komkujiya bikim ku yek jî li gundê Zêdiyê her wiha yek din jî li gundê gundê Mihermel ew jî yê navçeya Zirganê ye. Li van her du gundan yanî di vê heyva derbasbûyî, di vê meha derbasbûyê de dagirkeriya Tirkiyê du komkujî derheqê xelkên sivîl de pêk anîn. Jinek ku 36 salî bû li gundê Zêdiyê ku şehîd ket ew jî di encama topbarana dagirkeriya Tirkiyê ku li ser gundê Zêdiyê bêtirî bi deh mûşekan ew gund kir armanca êrîşên xwe. Heman tişt jî gundê Mihermeliyê di navbera sînorê Bakurê Kurdistanê û navçeya Zirganê de ku li wî gundî dagirkeriya Tirkiyê komkujiyek der heqê malbatekê de pêk anî ku sê kes ji wan şehîd xistin. Her wiha hejmarek ji malbatê endamê malbatê jî birîndar bûn. Rewşa hin ji wan kesan jî pir giran bû. Bi giştî mirov dikare bêje rewşa Til Temir û navçeya Zirganê bi giştî bi vî rengî ye Bêrîtan. Gelek spas nûçeganê me Mihemed Badilî ku bi vî awayî te karîbû agahiyan di warê rewşa Til Temir û derdorê de bi awayekî rasterast li gel me parve bike. Malî ava.